Festîvala çaremîn a Mardûso ku li hola serdema Hesekê dest pê kir, li Parka Azadî ya Qamişlo bi dawî bû. Roja duyemîn a festîvalê li Parka Azadî ya li bajarê Qamişlo hate lidarxistin. Di roja dawîn a festîvalê de bi dehan xelkên herêmê, endamên Komeleya Çandê ya Suryanî, nûnerên ji Desteya Çandê, partiyên siyasî û eşîrên Ereb beşdar bûn. Roja duyemîn a festîvalê bi pêşkêşkirina berhemên hunerî ji hêla Koma Koral a Komeleya Çandê ya Suryanî ve dest pê kir. Di festîvalê de jî hunermendên ji Peymangeha Nûrî Îskender a Saziya Ilyas Henna stran pêşkêş kirin. Di dawiyê de komên beşdar hatin xelatkirin. Niha em li bajarê Qamişlo li Parka Azadî şahiyek ji Yekîtiya Pêkhatiyê Suryan vexwendin ji me re hat wek rûsipiyan me jî ew vexwendin girt û em hatin tevlî vê çandê dibin. Bi rastî yanî çandek hevbeş heye di nav hemû pêkhatiya de li Cezîrê bi taybet û li hemû Sûriyê. Yanî do sîbaqa xiyûl erebiyê lesîle dibêjin meselen em do li wê bûn. Îro çand çand û hunerê a Suryanî em jî tevlî bûn. Em dixwazin hemû gel, hemû milet, hemû netew bi hev re em jiyan bikin her yek bi dengê xwe, bi rengê xwe, bi alê xwe, bi çanda xwe, bi zimanê xwe tiştê ge ew kêfa wî jêr tê û li ser jiyan bûye û li ser mezin bûye nûjen bike û vegerîne em bi hev dûr e destê xwe têxin destê hev em fikr û felsefa netewa demokrat em temsîl dikin biratiya gela bi hev dûr e em dikin yanî kêfê wan kêfê me ne şahiyê wan şahiyê me ne heger nexweşîk dûr bi ji van de re hebin nexweşiyê me jî em bi hev re wê êşê ra dikin em bi hêvî ne demê pêş de Zarokê me pêşeroja wan xweş be û bi hevdû re destek bin, bi hevdû re yanî yek deng bin û yek wek dibêje bi yek hêz bin û bi yek bin.